Ez bînim derbasbûna pêşmerge di Rojavayê Kurdistanê gavekî gelekî pîroz e û dikeve bin yekîtiya helwesta miletê me yê Kurd û gereke meydana Rojava vekirî bê bo her kesî dixwaze berevaniyê ber axa xwe bike di Rojavayê Kurdistanê de. Ez keciwanê Rojavayê Kurdistanê ez dixwazim demeke nêzik ve pêşmerge Rojavayê Kurdistanê derbas Rojava bibin ji bo destê xwe xwin destê hevda yeka YPG pêşmerge û ev nakokî neqabat bi tevdemê û enek kesî de jî rabin û kar bin şerê Daeş bikin. Bêguman yekîtiya siyasî gelekî hatina pêşmerge ya darûrî ye ku vê yekîtiyê bêne serî. Heger ev pêşmerge derbas nebin و ev yekîtî jî şine bi wextê pêşmerge derbas bin hingî emela xilasbûnê ji terorîsta ji va destê dirêjê ku dirêj dibin mantiqê bêguman ekî demê tev de jê destê xwe bidin ew bê jê xilas bin. Eger matirsî ser xaka Kurdistana Rojava nemîne û eger mafê Kurda bê çareserkirin û em bikarin beravanî berxaka kirin û matirsîna Daeş dûr bikin pêwîstik herî mezin her pêşmerge Rojava derbasî xaka Kurdistana Sûriye bikin. وەک کەشکەکە کورد ڕۆژاوایە پێویمان و پێشمەرکە دەمە نزیک بە دەرباس ببێ دەست بدەستە ئالیە پەکەوە پێژێ بکە لێن ئۆرمانجامە یەکە دژمنەیمە یەکە ئەم دخوازن دەرباس ببێت قەنە پشگیریامەژی بکەن پەورە بکەن هاتنە پێشمەرگە فەیدەیە وەختێ کو هاتنە کۆبانی ئەم توانە خسرین وەختێ خەتەر هەیە و داعش هەیە وقوەتە یە داخل ئاریکاریە نکارن ینی چاوە بێ کو هاتناوە قەوەتەکە سوودی ڕەقوەتێکی گەرکی منفیعەتە